Evar baş temaşavanên hêja îro çarê zivistana pêşin e nîvanê min Deniz Berxwedan Semirciye sernivîsa programa min çîroka Kurdekî Çorumê. Deniz bixe Kurdekî Çorumê ye jiyana wî de rastî pir taybetî hene. Em ê îro bi Deniz ve sohbet bikine. Deniz tu bi xêr hatî? Zor spas Kekî Elî. Tu çi dikê rindî çewayê tu kujanê bikartînî çi dikê rindî çeriyê çewayê Zor başım spas dikim bajar min dibijin çi donî rindî ver dibêjin he bajarê te. Yani Türk nizam te ji Türkan bîstiye Türk wexta dibêjin ya senin yaptığını bir Çorumlu yapmaz. Tiştekî tu dikê yekê Çorumî nake niha Deniz bixe Kurdekî Çorumê ye em ê nîşan bidinê yekekî Deniz dike kesê dinî nikarî bike. Deniz daviye ez ê derheqê Kurdê Çorumê da yan zî di harîta Çorumê da hinek malumat bidim min medyayê da bi dest xist berê ez ji te dest pê bikim tu xennaskirin bide daviyê wextît harîta Çorumê nîşan didinê li ser wî hinek vekan dikine şîrovan dikine fermo tu na qeziya te ye. Zor spas wez zor spasiya Çarpîl TV û Kekî Elî Kemal dikim ji bo vî programê. Navê min Deniz e û ez 36 salî me li Danimark hatime dinê li Danimark çêbûme ez çawa bêjim tu sed sal berê kal û bapîrê min yan kalkê min jî kes serî sed nizane lê tê tehmîn kirin ku jî Adıyaman, Malatya, Maraş, Van Deran hatin Çorumê yani surgun bûn jî Çorum re pêncî sal berê jî hatin Danimark wek karmend yani bavê diya min wek karmend hatibû Danimark. Ez jî li Çorumê hatime dinê bibûre li Danimark hatime dinê li Danimark çêbûme û îro wek nivîskar li Danimark kar dikim. Min hata niha 6 pirtûk derxist nivîsî li ser 2 pirtûk li ser Tirkiye 2 pirtûk li ser Daeş yani ew rêxistina tundreva Dewleta İslamî ya li Iraqê û Sûriyê bi Tirkî wek IŞİD tê naskirin û pirtûkek li ser dîroka Kurdistanê û yekî din li ser şîrovakirina Quran yani Quranê Kerîm û 2 pirtûkên din dêrê de û ji bilî wî ez rojnamewanim min beşa rojnamegerî ya zanîngeha Başûra Danimarkê li bajarê Odense xelas kir û ji bo rojnameyên Danimarkê wek freelance yani wek rojnamewanekî serbixwe min şol kir heta me. Erê tu zarotiya te li Danimarkayê bixe hatî dunê malbatekî kurmancî wek ez dizanim dapîra te kalkê te wan kurmancî xeber didan li diya te bavê te xang birayê te kes kurmancî nizanî te çawa kurmanciyên kir çi tan înteresa te peyda bû tu çend salî bûyî Yên herî kalopîr Kurdî dizanin di nav me de di nav Kurdî Çorumê de yên herî ixtiyar yani dê û bapîr û dapîrê min dizanin ne Kurdiyeke pir baş lê dizanin gotinin rojane dizanin dê û bawê min Kurdiya wan zayîftir e jî ew yani nikarin tiştin zehmet bi Kurdî bêjin û em pênc xwişk birane yên din kelimek yani gotinekî Kurdî nizanin. Ez li wir fêr bûm çawa fêr bûm min guhê xwe dida muzîka stranên şiwanperwer Ciwan Haco, Alî Baran wê demê tê bîra min kes nexwest kaset an CD wan bikire kes got em ê ser YouTube guhdar bikin min got na ez dixwazim CD wan bikirim jî ber ku wê demê dikarim çi dibîjin teksta muzîka wan jî bixwînim yani û bixwînim gotinên stranên wan jî bixwînim û fêr bim her wiha bi sedema ferheng jî fêrî Kurdî bûm her wiha zimanê dersa zimanê Kurdî ser înternet hebû wisa fêr bûm bi xwe neçûm kurseke
fiziki az neçum her wiha jî gelek Kurdî İranê hatibûn Danimark Kurdî ji Kurdistan Rojhilatê ji bajarê Urmiye wekî me kurmancî diaxivin ne soranî kurmancî diaxivin û wexta ew hatibûn Danimarkê nû hatibûn taze hatibûn û zimanekî din ne dizanin ji ber wê jî yani ew Danimarkê ne dizanin ez jî Kurdî baş ne dizanim wexta mirov wisa dibin mirov mecbûrin bi hewra qise bikin ez mecbûr bûm bi Kurdî biaxivim ji ber ku Danimarkê ne dizanim wisa jî Kurdiya min baştir bû Kurdiya te tu çend salî bû wekî çend salî dest bi Kurdî kir 20-21 2-3 tişkî were ana te 20-21 salî da dest bi Kurdî kiriye ana tu dikarî derkevî programekî bi Kurdî çêbikî lê kesên me hene mesela Kurdî diaxivin derbayê Kurdî zimanekî dinê nizanin zimanê Tirkî nizanin heta 20 salî axe piştî wî diçin bajarekî Tirkan di ser dike ebûne wek çi dibêjin wekî kevekî Tirkî dixwînin lê giştî kurmancî bîr kirine wisa rast erê ev pir yani psikolojikî pir interesant e lê tabî yên li Ewropayê mezibûne li Ewropayê dijîn belkî wî psikolojiyê fam nakin lê li Tirkiye psikolojikî wiha peyda dikin pir giran millet psikolojikî pir giran da dijî ez niha tabî hindekî temaşevanê me nizanin li Çorumê rewşçawa bû hejmara Kurdan çi bû ez bixwe li Ankarê mezin bûm zarotiya min li Ankarê derbas bû hem Ankara nêzîkî Çorumê hem zî cîranê me ji her bajarê cîranê me hebûn ez li vê demê li Beştepê dimam cîranê me Çorumê zî hebûn hevalê min zî hebûn wekî dinê min wexta memûrî kir ez 18 salî bûm vê demê li fabrikayê de müdürê me ji Kurdê Çorumê bû derbayî wî çend kesê dinê zî ji Çorumê kar dikir wan kurmancî xeber dida min jî kurmancî xeber dida ew niha tabî Kurdê Çorumê wexta wan Kurdî xeber dida berê niha ji ber ke ew zêdetir asîmlê bûn wekî Elevî tên nas kirin tu belkî li mintiqa me zî di wexta pirsikê tu kîyî çiyî berê digotin em kurmancin niha dibêjin em Elevî ne werxuya ye ev polîtikakî zanetî ye ba Tirkan ki berê tişkî dinê derxine pêş daviyê zî wexta ziman tin nebû ew zî hêdî zaten tê bîr kirin daviyê bi temamî asîmîne dibin li Çorum jî informasyona min peyda kir dibêjî gora defterên tarîr ya 1463 ku nîşan dide Kurdên Anadoluya zêdetir piştê Yavuz Sultan Selim zêdetir piştê şerê Çaldıran hatiye şerê Çaldıran 1514 ye ev tê wî manekî wexta serê defterên tarîr dikin wî tarixê 1463 zêde gundan navê Kurdan derbas nabî li wan aliyan lê carekî de piştî 1500 hejmara wan navê wan zêde dibî ew zî nîşan dide ki vanan bi tesîra wî hatine zaten wexta Sefavî bin dikevin gelek Kurtên sürgün kirin mecbûr dimînin ciyê xe barê xe terk bikin ve goça ana goç hinek sebebê ekonomîk sene di sala 17 û 18 da berdewam dike zêdetir kes Kurdê Çorumê ji Adıyamanê Dersimê Malatyayê Elazığ wan deran hatine tabî Sêvaz wexta derbaz virê dibin li ser Sêvazê derbazı wêrê dibin em wî dibin gora 1933 dahiliye vekaletî bi navê gundên me köylerimiz kitabî derdixînî divî da bi sedan navê gundê Kurd kurmanc derbaz dibî li Çorumê paşê ji aliyê Cumhuriyetê de vanan derdixinin vanan derdixinin navê Tirkî lêdinin zaten em wî çîrokê giştikê dizanîne
dema Osmanlıyan da li Çorumê qadılığı hebiye bok problemê navbayna Kurdan da çê dibî wan hal bike navê wî ekradılık kadılığı qadetiya ekradî biye disan 1923 vekta hejmartina nüfusê tê çêkirê li virê nabitenê li bajarê Çorumê 12,000 yani 12,391 kesan gotiye em Kurdinê em wê demê nüfusa Türkiye bi temamî 12 milyon yani 12 milyon bu heft caran zedebiye evde maneki eğer enbiya veki temel bigirni ana nüfusu Kurdê Çorumê li bajêr nêzîkî 80,000 evî bûbûna ev jî xuyayeke pir kesan xwe şartiye pir kesan belkî newerîne bibêjin pir kesî belkî bûne Türk ev tiştî dineye bifermo em tu tedaviyê li virê mekteb xat mekteba rojnevanî ez bawerim te bi Rûdawê razî kar kir ne wilo Wek freelance yani rojnamevanekî ser bixwe min ji bo malpera Rûdaw a İngilîzî kar kir her wiha wê demê li Almanya rojnameyeke fîzîkî ya Rûdaw derket bi zimanê Kurdî bi kurmancî soranî di beşa kurmancî de min car caran makale gotar nivîsî erê va kitabê te tu dixwazî ji kitaba kujan kitabê tu dixwazî dest pê bike dereqê kitabê xe da înformasyon bide va dixwazî ji îşê em dest pê bikine Silêv İslamî Stat ew pirtûk heye hêsir di destê Daiş'te girtî di destê Daiş'te girtî destê Daişê de erê ev çîroka kê ye xanimekî ye ew xanima Xaliye jineke Şengalî ye ku 27 salî bû ketibû destê Daeş wexta Daeş êrişî bajarê Şengalî 3 Tebaqê 2014 de kir wekî tê zanîn Daeş 6,407 êzîdî rawandin mêrên wan hatine kuştin serjê kirin zarokên wanên yani lawkên wan korên wan hatine şandin ji bo perwerdeya cihadî ku bibine êrhavîn terorîstên Daeş û jin û keçên wan jî wekî tê zanîn wek çawa bijim hatine rawandin û wek koleyên seks hatine firotin û ew xanima Xaliye jî ez di pirtûka xwe de ew min jiyana wî heyata wî kir pirtûk ew jî hate rawandin û gelek zulm û zorî dît hate tecawûz kirin çend cara hatiye firotin ji bo ji çar emîrên Daeş re ez behsa jiyana wî dikim her wiha ez behsa ew genocide yani ew komelkujiya soykirima êzidî dikim min hetanira li gel 15 jin û keçin êzidî heypeyvîn yan reportaj kir ku hatine ku ketibû destê Daeş û rizgar bûn û hate tecawûz kirin yê herî biçûk keçeke 8 salî bû li Almanya dijî min li bajarê Stuttgart dîtim Almanya ji sala 2015 heta îro hetanira 1100 êzidî qebûl kirin deriyê xwe vekir ji bo 1100 jin û keçin êzidî ji bo ku alîkariya wan bike yani dermana nefsî yani dermana psikolojik bide wan û rewşa wan pir zehmet e pir travma dibînin qabûs dibînin ditirsin gelek mirovên wan jî hene ku rewşa wan hê jî nediyar e yani ketibû destê Daeş û heta niha nehatine dîtin wekî tê zanîn heta niha ji wan 6,000 bêtir êzî ku hatibû rawandin ji aliyê Daeş ve nîvî wan nehatine dîtin kes nizane çêlê wan hatin peki piranî ev kesekî nehatine dîtin ev mêrin yan jinin
لجمن استاتيك هي او اره دبجه بور استاتيك دبجه كو نيفي وان مير و مير و تشربجن مير و لاوكن نيفي وان جينو كاتشن اره yani merov veke famdik mümkün evjine ki var revandan handik aliyan des arabandan elle gundan verwe le ev meranan jibovan ne öcene belki hatine kuştun praniyavan اجو صد فكرة اره اره peki yekekin ha travma ki ver derbaz bu yani istatistikçi nişandı de vanan disan dikarın ve gerin jiyaniki normal yan yani per vakti kişini henekez zedetin dikevin depresyonu revçe vaya. از یکی ناستکم لألمانيا او جي كاتبو دست داعش نها يعني دستي خود دقري هرتم دستي خود دقري يعني Destike gezdike yani he? gazdike destي خود gazdike از باورم دي واري نفسي دست psikolojik de pır ravşa ne başa hinek kesin din ciha hinek o yani براستی جی مشکلین پرسکریگن psikolojik invan hene hinek din hene gran heydi baştırdı bin zamanı Almani ferdi bin o hawdin vegerin zaman jiyaneke normal asayı Berxat edin. Eri az mesele komenta kir derakete da gerek qaziye başten gotun Slavê guhtaran heye temaşevanan heye yek jiwan mesela evin tatvanet nastike belki evzite nastike vekiden hevar edinizi geçtik pes nate dedim de ben geleki jire rasi az kevxaş bu mez Naha helbet henekidini serveke bisekimni ser azad diloki her biji bray heja ez ji kurbani hestenteyên Kurdî bim xazî hema ji sedî der ji nüfusa Kurdan vekte hestên xeyên netewî hebûna dibêjî li tabi min gerekî merak kir tu vexta kurmancî xeber didê xan gibraytê dinê kurmancî nizanin ew çi dibêjin mesela vexta te gotini got çawa cewab din te وقتا از جم وان کردک دبینم و لگل وان کردی باقم yani لگل yani havale خوی کردی dağım hoş Brian men dibijin ya Deniz sen ne diyorsun ya yani ya Deniz uçu dibijin yani jiberku fahmak o dev bağımın jusa dibijin jiberku o biçek kurdi dizan ne yani Kurdiya harimata Sivas fahmdık ne Kurdiya men fahmak Kurdiya tefam nakin. Eri. Le Kurdistan'ı mesela jibo malumatı heye jibo van keseki DAEŞ'i işi de ve kiriye revandiye yanzi tecavüz kiriye livan daran merkezi navingeye psikolojik hene yantının هي لجوابجم او امكانه درفتا اليكاريا بسيكولوجيك نفسي لكردستاني لعراق لسوريا لروشلاتا ناوين بگişti kime eri o لألمانيا بتره لألمانيا او جينو كچن ازدي كود دست داعش تمانو روزگار bun jibovan baştır bu ku biçin Almanya jiberkol Almanya gelek psikolog hene kurdi jidizan اری او لعراق نمونه وکی از دزانم تقریبا 25 پسیکولوگ هبو همو جیمیرن همو جی مسلمان اری problem او شنو کچن ازیتی جبرو تشتکو قومی تشتنکو دیتن çava bijim pırlı diji İslam'ı bu anji İslam'ı dıtırsın İslam'ı bir geçti dıtırsın jiber tecrübeye wan be daşra ev naxwazın biçin mereki ecnebi mereki biyani o mereki Müslüman o bahsa tiştek veki tecavüz bıkın. Eri yani eri vekta wan veki tecavüz kar dibinin biçe meseleyi o civan ra kaldı ki jiberki vekta kalam mesele ki ver sırrı mesele ki veri mühim
qalavi Esas. meseleydi ki te dixwazi ki ew empati nişan bide. Tu aliyê dinê de dizanî ki ew problem dikarî bibî xalî problem belkî dikarî problemê te zêde bibî. Erê va gerekî mühim e xuya dike ki baveriya jinên Yezîdî zêdetir ji Ewropayiyan tên ji ber ku ev bikaribin terapî bibin lazim e zaten beş ji terapiyê yeke ev bikaribin bipeyvîn derheqê derdê kulê xwe de bi vekirî bikarin bipeyvîn peyvîn bixe tedaviyê li wexta civat îcazê nade wekî yan zî çi wekî veka civatê îcazê nade yani pîvanên civatê îcazê nade ev nikarin bi rehetî tiştê xwe bibêjin qala tişkî wihayê Tu jî dizanî berê lê Tirkiye û lê Rojhilata navîn yani Orta Doğu çûyîna psikolog tiştekî eyîb bû. Tiştekî şerm bû. Ma tu dîçî psikolog tu dînî. Yani millet wisa fikirîn. Ji ber wê jî yani psikolog ji bo wan jîn û keçan li Ewropa baştir e. Erê li pir ciyan mesela wexta yekî tecavüz xanimekî kir li şina kesên ew ê tecavüzkar sujdar bibînin wan ew xanima zî sujdar dîdîtin wekî gunahkar dîdîtin ji ber wî giraniya problemê jinan pir mezin e di wî aliyê de gerek jin zêdetir navxeda alîkariya bikin belkî baverî wan bi mêran mê lê ev dikarin zêdetir baveriya xwe bi jinan wênin li bira pir vazîfe dikevî ser milê Kurdên ki ji aîla Müslüman tên nîşan bidin ki ew wiha nafikirin ew dijîvîne van diyaşî dijminê her kesî ne lê pekî ez dixwazim wekî zî bipirsim DAEŞê çima zêdetir Kurdên Yezîdî gire hedef ciyê wan ê stratejîk ya da roluk lîst yan sebebekî dinê heye çi sebebe heye Sebebekî jeopolitîk hebû nimûne Daeş xwest wê mantıqa wê herêmê bikin herêma Musulmanên Sunnî. Lê Êzidî hebûn Mesîhî hebûn. Mesîhî ehlî kitabin yani ji ber ku baweriya wan bê kitapek pirtûkekî pîroz heye li gor Quranê parastina himaya wan heye. Êzidî pirtûkên wan tûnin nînin hebûn lê hatine şewitandin ji ber wê jî wek ehlî kitap nayên qebûl kirin. Daeş karî bû jî Mesîhî re bêje hûn ê cizye bidin me yani cizye tu jî dizanî wek bac e vergî ye em ê we nekujin. Lê ji ber ku Êzidî ne ehlî kitap bûn wê imkana wan jî tune bû wê derfeta wan jî tune bû. Daeş jî xwest ew herêm yani Rojavayê Iraqê Rojhilatê Sûrî bibe welatek bes ji bo tenê ji bo Musulmanên Sunnî. Ew yek sedem e. Sedemek din aboriya, iktisadîya, pereye. Hewalekî min heye navî sewsena keçeke jineke 30 saliye heşt cara hatine firotin. Heşt cara ser Facebook, ser WhatsApp wexta di destê Daeş de bû hate firotin. Daeş bi sebeba wî gelek para qazanç kir. Hevalên min hene ji bo paketek cixarê hatine firotin. Hevalên min din hene ji bo çend hezar dolar hatine firotin. Yani ji bo Daeş ew ticareteke baş bû. DAEŞ gerekçek bi destxistin niha merov wexta alaqayî wî bi ciyê dinê de bi hêzê mezin batine bî nikarî piştokî bi derbexînî pişto yani tabanca vanan tank top her tişt bi destxistin vekirî bû ku sînora Tirkiye zî ji wan re vekirî bû tu dibêjî van devletên derê dorê wan zî DAEŞ motive kirin ji ber ku vanan êrişê bigirin ben ser Kurdên Yezîdî.
دلیل اثبات دست مدنی نه تو نه کو چی دولت به اوای که اشکره پشکریه داعش کرده چی اثبات belge دست مدنی نه لی از چوم دوزن داتکه yani mahkeme davayın mahkeme in mahkeme Kopenhagen yani datke Kopenhagen Liverji belge derker belgeyin hukum derker yani bir Türkiye bijin iddianame anji mahkeme kararı yani bir yarın datke divan bir yarda ev hükümdarın daş evin ev mahkumun daş inku hatına mahkum kırın bixwed bijin em çawa ketin Suriye ser Türkiye o ev polisi leşkeri Türkiye çi astenk nebun yani izindan icazedan ku em derbasi hududa sinori Türkiye bubun yani devlet Türkiye riyavan ne girt belaksı bir izinda icazeda ku daş Türkiye vek transit bikarbine Raya transit her transit na az dikarim nubra du sebep hejmart az dikarim sebebi ki dine vi tişte zede bikim mero vekta kültüra kurdan ya antik beri İslam'ı dineri Yezidi Juan Beşeke devra Sasaniyan'da berevi dizani yazata yek Juan vekin veki kesen dere dora xadeyi mezin melekeyi veki xadene vanan beri vanan her yek biserexi xade bune teşkidine çiroki gidine le yekizi hem disan dibinne ba Yezidiyan ne Kürde Sünni ne Kürde Alevi kitabı ki vane piroz sene Yezidiyan kitabı vane piroz bi zamanı Kürdiye evte çi mani Aliye kültürü Aliye zamanda Yezidi Kürden antik temsil dikin tişteki nav Kürde dinedan nemaye naha vekta Kürde meye ki dibejin emje edebiyatı fam dikini der hakkı tarika Kürdan da kitap dinivisinin mesela licik dine despedikin halbuki kitaba Yezidiyane ya piroz bi zamanı Kurmanciye çend sayfa bizi ev Kurmanciye ev numune ki ji edebiyata Kürdiye ve ki velatı dine velatı Avrupa'yı edebiyata xel wan deran dest pedikin kuderi bi zamanı wan atiye nivisanın cara peşin yan cara dine vi dikin parçayık ji tariha xe ji ber wî xastin bir numuneyê antikîzî ji ortê rabikin bo ku Kürt berê İslamê derheqê berê İslamê da tiştek nemînî tişkî bibin nezan ez manekî zî manekî wer ji vî mesele dibînim ji ber wî wan Yezîdî kirin hedef devletan rastî alîkarî kirin lê Kurd gerek biya bizanin van Kurdê Müslüman ki xe alîkariya DAEŞê kirin yan zî li hember Yezidiyan alîkariya DAEŞê kirin rastî wan tiştî pirê xirab kiriye ev weka êşê ye ji bo her kesê ya rast e vekî derheqê vî tişta da evîn gotiye ez kekerê ez vekte nafikirim Kurd bin destan dene erê lê ne ku sedemek ku mirov zimanê xwe jî bir bike lê rast ev ji bo wî min tiştek negot lê min got yek sebeb ba êrişa li ser Yezidiyan wan karanîna zimanê xwe ye ev wek numunekî antik wan xastin li ortê rabikin wî numuneyê niha rewşa Kurdê Yezîdî çawa ye li Şengalê disan şiva vegeriyan yan
disan vergeriyan ciyexe yenki terkiribun هیچی 7 سال پیشتی فرمانه Arı. سدان هزاران ازیدی دی کامپین پنابران ده دیجین نزدیکی دهوکی و باجارندنین کردستانا باشور هنک جی وگریان شنگالی ل بشین مزنن شنگالی هیچی yani روشکه پر نباشته yani hatne talan kirin ویران kirin هیچی جنوبه ve çö dibjin inşaat ne bun yani ne hatne ava kirin o henek jivancı çun Avrupa derketin çun Avrupa em dizanin ev Kurdin penaber ku de hududa sinura Belarus u Polonya'da mane henek jivan ezidine bir de geçti Almanya pır ezidi hene Bavaria wan bixwe jimin rekotin Bavaria me em dixwazin vegerin şengal wisa gotin min le Bavaria me bi cîranên me tune nîne ji ber ku wexta Daeş hatibû hinek ji cîranên me yên Musulmanên Ereb û Musulmanên Kurd alîkariya Daeş kirin wisa dibijin ew jî di dîroka Kurdistanê de tiştekî nû nîne di qetliyama Komelkujiya Ermeniya da me dîsa dît هناك عشيرات كرد alîkariya devleta Türk li dijî Ermeniyan hinek عشيرات Kurd jî alîkariya Ermenî kirin bi taybetî li herêma Dêrsim wekî tu jî dizanî hinek Kurdin Elewî alîkariya Ermenî kirin hinek Kurdin Sunî jî alîkariya Ermenî kirin li Mêrdînê nimûne hinek Kurdî Elewî jî hebû alîkariya devleta Osmanî kirin li dijî Ermenî yani em nikarin bêjin hemî Alevî wîsane hemî Kurd Sunî wîsane em nikarin wisa bêjin ew jî tiştekî xelat e lê ez ji min vegotin baweriya me bi cîranên me re tune ji ber vê jî em naxwazin vegerin şengalê hinek ji wan wisa dibêjin Ve deme tabi anha şart katliama Ermeniyan o anha da fark mezine bu ji ber ki ve carê otorite Kurdan bu Kürdistan'a başvur Kürt xadi hükümetin gerek jibervi Kurdan zedetir ve alikari jibo veke bikirna Yezidiyan lehember kesen ki mavi wan dixazin vek bikin bin pê bikin yazî dixazin qatiyamê bikin ev xirabî ki mezin ana şwatir vazifeyekî mezin di histiyê hikûmeta Kurdistana Iraqê da ye ki ew van birînekî hatine vekirin tedavî bikin ji ber ki tedavî bêkirin lazim e berê mejiyê kesê derê dora xe tedavî bikin ew pir mühim e dixwazî vekî deraqê vê kitabê da tişkî bibêjî Danimarkayî yan werxuya gerek interese nîşanî vî kitabê dan erê ketibû çapameniya Danimark yani medyaya Danimarkî erê ez derketim televizyona Danimarkî û çend rojnameyên Danimarkî û min behsa pirtûka xwe kir erê pir bala wan kişand û ji ber ku ew meseleya yani mijara Daeş di rojeva wan de jî bû hêjî heye lê gelek welatên Ewropî nîqaşa vegerandina jin û keçin Daeş heye em ê wan vegerînin welatê xwe anna û em çi bikin ji ber vê jî yani ketibû rojeva wan ji ber ku meseleyeke mijareke aktûel e her wiha min pirtûkek nivîsî li ser dîroka Kurdistanê ew Kurdistan dîroka Kurdistan li her çar parçeyê Kurdistanê û biçek min behsa Kurdî Danimark jî kir kengî hatibûn Danimark û tiştin wisa erê ew karê min e erê ji bo Kurdê Yezîdî mesela ji bo mintiqa xe ji bo ke bikaribin biparêzin ji bo rojê pêşî çi dixwazin wekî otonomî dixwazin çi di wî aliyê da zî ez bawerim hindik münaqeşeya bûn yan zî gav hatin avitin lê min zêde taqîb nekir ba dikarî bibî wek çi dibêjin bi Tirkî çözüm dibêjin çareserî meselê erê
همي ازدي تشتكي دخوازن او جي امانه يعني امانه يعني اولهي بتركي ملك اره همو ازدي وی تشتي دخوازن اگر کاری بی اولهی امانه güvenlik بدیوان او hazır nsibi وگرن شنگالی ve deme gerek mero jibo vi tiştê alîkariya wan bike evrekariya wan ji bo evrekariya bixe mesul bûn. اری لی شنگالی çawa bijim cihê şengalê bixwe cihekî ne ewlehiye yani çawa bijim yani nêzîkî hududa Sûriyeyê nêzîkî herêmên nêzîkî Musil ku her tim muşkile pirsgirêk têda hebûn lê Musilê û lê ew herêma hududa sînora Sûriyê her tim ew komên tundrewên İslamî wekî Elqaide û Daeş her tim bihêz bûn quvvet bûn û wekî belkî tê bîra te heft sal berê fermana dawiya Şengalê texîn çîbûbû lê Şengalê 700 êzdî hatibû kuştin ew ferman ji bo êzdî tiştekî nû nîne ji ber wê jî bawerê wan tune van rojê daviyê werxuya disan êrişê Dîaşê li Hember Kurdistanê zêde bû li çend ciyan êrişkirin pêşmerge kuştin hinek hêz dixwazin Dîaşê disan aktive bikin bi dîtina te paş Dîaşê van vekî bûyerê davî kujan hêz mümkün heye ew armanca wan çi ye armanca Daeş ew ku dixwazin xwe îspat bikin dixwazin peyamek bişînin ku em neçûn em nemirin em li wirin em saxin û em dikarin hêrîşê we bikin em tune nebûn em nehatine tek kirin yani piştî 2007 gelek kes gotin ku êdî Daeş xelas bû û xilafeta wan nema û Raqqa û Musul rizgar bû Daeş dixwaze îspat bike ku hêj jî hene ez bawer nakim ku karibin xilafetê jî nû ve çêkin li dikarin çalakiyên terorîstî çêkin û dikin jî her roj dikin her roj leşkerên Iraqê Sûriyê Kurdî dikujin hedefa wan ew e dixwazin bitir endam û alîgir wekîşin xwe dixwazin ji wan re peyamek bişînin ku em nemirin em hêj jî çalakin aktifin erê va cara daviyê wexta êriş Maxmûrê kirin pêşmerge kuştin bala min kişan devletê Misir Ürdün Emirat yekê dinê wan mesela protesto kirin va tiştê hene mahkum kirin tabi mahkumkirina wan tê wî maneyê ki yên ki hember van devletanin ew piştgiriya vî tiştê dikin tu dizanîn navbêna wan kujan devletê de problem heye ew zî xuya dike ew zî wekî nîşan e alaqayê ji bo alaqayê Dêaşê wekî numune ye yani ez ver dibînim ew tabi wexta te van karbaranan kir tu çû Kurdistanê vekî dinê ez baverim pir caran tu diçî Çormêzî ne û do erê ez 1985 hatime dinê çêbûm li Danimark ji 4 saliya xwe de an jî 1 saliya xwe de wek dê û baw min wisa dibîçin heta 28 saliya xwe de pir diçûm Çorumê yani nêzîkî 20 care ez çûm Çorumê ez çûm ji bo ziyaret kirina yani serdana malbata xwe heşt apê min hene tê aliyê bawê min de û gelek axrabayên min yani xizmên min mirovên min tê aliyê diya min de jî heye tê bîra min wexta ez çûm mala bavê xwe yani bapîrê min nawî Bektaş bû ji ber ku em Alawî ne tê bîra min wexta ez çûm mala wî li mala wî ser dîwara wî wêneyê yani resmî Mustafa Kemal Atatürk hebû û
O gotna wî gotna ew gotin hebû ne mutlu Türk'üm diyene. Yani serbilin de yê ku dibêje kêfxweş e yê ku dibêje ez Türk'üm. Ew gotin tu ji min baştir dizanî ez bawerim ji ber ku tu bi xwe li Tirkî ji dayîk bûyî û çûyî dibistana medreseya mekteba Tirkî jî bo me Kurdan ew gotineke pir nijadperest e yani pir çi dibêjin şofinîst e. Ez wî tiştî gelek dibînim di nav Kurdî Çorumê de. Yani asîmîle bûn, zimanê xwe jî bir kirin û çawa bijîm xwe nêzîkî dewleta Tirk dibînin. Xwe nêzîkî îdeolojiya resmî ya fermî ya dewleta Tirk Kemalizm dibînin. O jî nêzîkî îdeolojiya Atatürk'ün. Gelek ji wan hene, navê wan İsmet Kemal'in yani ji ber Kemal Mustafa Kemal Atatürk. Navî bavê min nimûne Kemal e ji ber Atatürk. Alewî jî wekî hûn jî dizanin xwe nêzîkî Atatürk û Kemalizm didîtin ji ber ku xwestin xwe biparêzin li dijî tirsa şeriyatê û li dijî ew komên dîncî İslamî. û meraxdariya wan bi kurdayetî gelek biçûk e yani. Dikarim nêzîkî tune. Li Danimark ez bawerim em 4-5,000 Çorumî ne. Vakası interesant he. Erê 4-5,000 Çorumî ne ji bilî min kesek Kurdî nizan. Yên herî kalıp pîr belkî dizanin. Kalıp bir. Erê yên ciwan nizanin. Mesela dizanin ev Kurd bune, wî tişê dizanin ya na? Hinek ciwan dibêjin em Kurdin an jî eslî me Kurd e. Eslî me Kurd e. Lê piranî ew dibêjin eslî me Elevî ye ne û? Dibêjin em Tirkin em Elewî ne. Em Tirkin em Elevî ne. Erê. Li Çorumê nav Kurdan da Kurdê Sunî zî hene ya na? Heye. Heye. Lê hejmara wan zêde hene berxuya ye. Na, piraniya Kurdên Çorumê Elewî ne. Li Sunî jî hene. Ye Sunî Hanîfî ne û ve Şafî tune mesela. Hanîfî ne. Ew Kurdê Anatolya navîn normalî Hanîfî ne. Erê. Ez na dixwazim tiştkî derheqê vî Hanîfîtiyê de bidim. Şafîtî yek ba Farsan û ba Kurdan Şafîtî mezhebekî kem ne. Berê hatina Selçukluyan, berê Tirkan Şafîtî li vî mintixeyê bîye. Lê Hanîfîtî girêdaya Abbasiyan bi rêya Tirkan nav Kurdan da zêde dibî. Mero wexta li kitabê kem dinêrî nav Kurdan da qala mezheba Hanîfîtiyê naykirin. Yekî zî em dikarinê aşiretan zî takip bikinê, pir aşiret mesela berê Şerê Yavuz û Şah İsmail ew yan Elevî bûne yani rêheq bûne paşê tu dibînî ev vegeriyane ser Hanîfîtiyê. Yek wan rişvan e wan çûne ba Safeviyan şer zî kirine vekidine Canbegî pir yani piraniya Kurdên Anadolya navîn vanekek li hember Osmanî bûn Loma zî zaten yan hatine sürgün kirin yan zî mecbûr mane ciyê xe barê xe terk bikin ve demê em dibînê li Diyarbekirê wan daran ji wirê bigire wekî Urfayê li vê giştik yani hejmara Kurdên dijî Osmaniyan zêdetir bîye. Zaten yekekî ba Osmaniyan zî cî girtibû di meseleyê polîtîk da cî digirin. Weka xeletiya Safeviyan zî dibî alî polîtika da. Lê eger topê dest Osmaniyan da tune bûne ew muhaqqaq rewş cudatir bûne. Kes naxwazî cem kesekê şer anda dike cî bigirî. Niha em dikarinê wî harîta Çorumê carê nîşan bidinê rejî. Wexta em li serê harîta Çorumê dikinê tiştek balam dikişînî. Mesela Laçîn, Kargı, Bayat. Derheqê Bayat da min hinek tiş bîstî bûn lê niha min bîr kiriye. Ew tarîxa de derbas dibê. Laçîn em
navê Laçîn li Qarabağê dibînê li virê hînî berdewam dike vekidinê li Qoşkiriyê beşek ji aşira Qoşkiriyê Laçînînê ev wek birayê Qoşkiriyên yê qabileyê dinê tê naskirin li Dêrsimê zî Laçîniyan heye pirê înteresan li ciyê dinê navê Laçîn hatiye qedexe kirin lê yên ki derbazı Çorumê dibin li virê navê Laçîn disan bikartînin devletê ve li ortê raneyê kiriye. Vekî dinê kargı em dede kargın dibînê ev yek Pîrê Hacı Bektaş Velîd tê naskirin Mardin navê wî li Mardin Derikê derbas dibî vazî nîşan dide yani reya goça Kurdan. Na sedîda bîst eger merov li hejmar binerî hejmara berê tabî sedîda bîst nüfusa Çorumê ji Kurdan peyda dibû ji wan aşiretekî hene Şex Bizinî, Canbek, Millî, Lek, Terîkî, Kavilî yani Gavilî, Bazekî, Rişvan, Pilvan, Dirêjan pir gundan bi sedan gundan heye li pêşiya min ev îstatîstîkî hene nav zî hene nav hatine guhertin gabedinê min got bayat sît ji min ra navkî biyanînine derheqê bayat tê da zî vekeye dibêje kurmancê bayat li virê zî gelek gundê Kurdan heye qezayê Çorumê zî li Alacay li Bayatê di Dodurgay İskilipê, Kargı, Laçînê li her derê Kurd hene derva wî li Çankiriyê derdora wî li Tokatê Amasyayê li wan deran da tê berê de Kurd hene wexta em qala Kurdê Laçîn dikinê mesela ez rast hatim hezar sê sedê heştê li kitaba Bezm-i Rezm da li Sêvazê qala Kurdê Laçîn tê kirin. Yani Kurdê Laçîn berek mümkün e gelek Kurd berê Osmaniyan derbazı vê helabûne em dizanin devra Medyan da piştê Medyan wexta İmparatoriya Medyan têk tê yek ji wan generalê wan bi aşîra Xeba diçe ji Muğlayê bi cî dibe yani nüfusa Kurdan li vî mintika pir kem ne dervayê Kurdan yên ki li Anadoluya dijiyan yan Bizansız bûn yan zî işte wekê Hîtitan yani mirasa Hîtitan û yedinan bû varan zî giştik Hind Avrupayî ne li pir înteresant Türk her çixas hejmara wan zêde sedîda dehe zîbî hatiye nüfusa bira asîmîle kiriye ji wan ra gotiye hûn giştî Türk'in evekî Türk'nin Kurdin İranîne nizan çi ne ev tişta qebûl kirine bêcarê bûne dijminê nîjadê xe meriyê xe yani tişkî wihayê trajîk heye piştê vî înformasyona ez disan dikanim vegerim ser mijarê te çi dît derheqê tarîxa Kurdan da zî nivîsan çi bala te kişand van tiştana maxa bala te zî kişand ne wilo hinek tişt hene ku lê her çar parçeyê Kurdistanê xwe dubare dikin yani xwe tekrar dikin erê nimûne Kurd car care bi navî dînî têne xepandin erê nimûne wexta şerê îstîklalê ya Tirkiyê piştî şerê cîhaniya ya yekem serokê Tirka Atatürk ji Kurdan re got em Tirk û Kurd em her du buran e em her du misilmanin gerek em bibin yek li dijî dijminê hewbeş Mesîhî yani Xristiyan dûre jî komara Tirkiye hate ragihandin dewleta Tirk komara Tirk çi heq neda gelê Kurd çi maf neda gelê Kurd belaks wî zimanê wan hebûna wan çanda wan qedexe kir erê her wiha jî berê şoreşa İslamî ya Îranê jî Ayetullah Xomeyni soz da bu Kurd piştgiriya min bikin ez ê piştî şoreşî piştî hilbişandina şahî ez ê bitir maf bidim we Kurdan ez Îranek nû çêkim ji bo hemû gelên Îranî
çi bu? Kurd hatne kuştin. Yani Kurd her tim bir navi İslami hate bir kar anin o kapandın. Homeyni jî got bu. Em Kurd û Fars em her du jî Müslüman. Yani tişte gidin jî em baş dizanin çawa rejima Baxtayê, Tehranê, Şamê û Enqereyê her tim li dijî gelî Kurd bû. Li dijî mafin gelî Kurd bûn. Dîsa jî her çar rejim jî car cara piştgirî da an jî îcaze da hinek grupên partiyên Kurd ne ji ber ku jî Kurda hez dikirin, na ji ber menfaatê xwe, ji ber berjewendiyê xwe. Serokê Partiya Karkerên Kurdistanê Abdullah Öcalan li Şamê ma 19 sal li Şamê ma li dijî rejima Şamê li dijî Tirkiye bikaranî. Mesud û İdris Barzanî li İranê bû. Xomeyni li dijî Saddam Hüseyin bikaranî. Serokê Hizbî Demokratîk Kurdistan İranê Abdurrahman Qasımlu li Bexta maye li paytexta Iraqê Bexta maye Saddam Hüseyin wî li dijî İranê bikaranî. Yani Kurd her tim di dîroka xwe de li dijî hew hatine bikaranîn. Herî. Herî. Rast ev Kurd her Kurd parçebûyîna Kurdistana pir caran tê gotin bi şerê Safeviyan wekî destpêkiriye Osmaniyan bi hevpeymana daviyê ev hatiye statîkî daimî lê wexta em li tarîxê dinêrnê wexta Selçuklu hatin cara pêşin mintiqe navbêhna her du sultanên Selçukiyan da tê payvakirin ji ber wî tê gotin tarîxçi di wî qenaatê de ne mintiqe cara pêşin di navbêhna wan da tên payvakirin. Ma ez dixwazim tişkî bixwînim derheqê wî tiştê de mesela Nizam-ı Mülk kitaba xeya siyasetnamê da derheqê mintiqê da çi dibêjî bi Tirkî gotiye Tirkî zî fam dike ez dikarim vergerinim. Kurdî zî Mahmud Mesud Turul ve Alparslan'ın yaşadığı günlerde Allah merhamet etsin ve veziri Selçukluyan bu halka açık bir yerde görünmek ya da büyük bir adamın huzuruna çıkmaya hiçbir Zerdüş, Yahudi ve Rafizi cüret edemezdi. Dibêjî dema Mahmud Mesud Turul û Alparslan da wexta ev dijiyan bi rama xadê kesikî nedikariya yek ji wan Zerdüştiyan, Yahudiyan yan zî Rafiziyan xenîşan bidin ji Sultan Ra. Türklerin işlerini yönetenlerin hepsi Ortodoks, Hanefi veya Şafii mezheplerine mensup Horasanlı katipler, Barangişti Farsine veya profesyonel memurlardı. Vanzi devlete memur ebun. Iraklı kafirler asla katip ve vergi memuru olarak kabul edilmezdi. Aslında Türkler onları hiçbir zaman görevlendirmezdi. Onlar şunu diyordu. Bu insanlar Deylemliler Varanzi mesela Zeki tarihçi kitaba Kürdistan tarihi nivsan diye Muhammed Emin Zeki Üvekke Deylemiyan ve Kürt kabul dike dibêjî Deylemler ile aynı inançta ve onların destekçisi eğer bir yerde tutunacak olurlarsa bu Türklerin çıkarlarını zedeler ve Müslümanlarda sıkıntı yaratır. Düşmanların aramızda olmaması daha iyi. Sonuç olarak onlar felaketten uzak yaşadılar. Yani Vananten sürgünkirin de Vanan navmeda tınebin. Jibervi zaten peştevi siyaseti leher dere vekta Kurdan dibinin sürgün dükün yanzi velat evan parça dükün probleman peyda dükün vek numune teşkidinizi dikarim bidim. Mesela tarihçi Revandi Selçukluyan vekiki jibo Kılıç Arslan, Sultan Kılıç Arslan teşkidi nivisini ve nivisi da Türkiye bükünün başı yazıdısan vek bekin vergenim
Revandi Mekke'deki Kabe'den doğaüstü güçlü bir sesin İmam Abu Hanife'ye, Hanefi okulu Türkler tarafından eksiksiz takip edilecekti konuştuğunu ve Türklerin elinde kılıç kaldığı sürece onun inancının yok olmayacağı sözünü verecekti. Revandi dibi hetaki kılıç da Türkan da bir ve kavan andanabi Baberiyavan andanabi Revandi'nin kendisi dindar bir dekoloji yaratır. Allah'a hamdolsun. O yücedir. İslam'ın savunucuları güçlüdür ve Hanefiliğin takipçileri mutlu ve neşelidir. Arapların, Perslerin, Bizanslıların ve Rusların topraklarında kılıç Türklerin ellerinde ve kılıcın korkusu tüm kalplere sımsıkı yerleşmiştir. Yani millet beji Türkiti nizamçı Mustafa Kemal Türkiti mesele ki kemle demma Selçukluyan da dibini çahatiye gotun Revandi gotiye şure Türkan, hember Arabı, Farsan, Bizansan, Russan ve hatta Türk Livanderan bin evi xenişanbı de nizamçı yani veki dua kiriye veki dua baş dema Osmaniyan da ziva berdevam dibi jiberke Türkiti tişki bi kıymete kadir kıymete lomu Osmani zi nav ordiye da tabi kadir kıymete Osmani zi xebe Türkan ba Asya navin ba girededin piştevi belki demeki falan ihtiyaca van jibo millet edini zede bu loma van den yekeder nexistin de em vekta seri zemin dikini zemin gran bere Farsi zedetir bu Arabi navda bu zede hejmara Türki kelimeye peyvin Türki zede dibin efte çi mani civat gran birreya Türkitiye badıçe de va devletin ama buna devlet evi merhale ki ve çıt bejin sıçrama mesela milliyetçiliğe de zaten ideoloji olanzi milliyetçiliği bir az bir informasyon ededim rasti tarih ki vereye le vaktem sere Kurdan'dakini devi deme dazet teşki dine xiyadekeri jiber ki yek aşira Şadiyan yani devlet Şadiyan Sultan Van ji birayê xê re hêrs dikevî ew alîkarî Tirkan dike mesela. Aniha zî tu çi dibî ew karakterekî wa heye Bakurdan? Valla biz dîroka Kurdistan'da em dibînin ew karakter heye yani biz serî sed heye. Erê ez wî dizî bi Tirkî bixwînim Pîko Kürt wa dibêje Kürt Prensi Sadi Bey Ebu Şevk miras anlaşmazlıkları üzerine ailesine olan kızgınlıkla Cibal'ın yağmalanmasında Turul ve Çağrı'nın amcaoğlu İbrahim ile işbirliği yapmıştı. Yani Pısma Mekara Hersikevi Alikariya İnal'daki İbrahim İnal'daki evzi yekjus komutanen yani sultanen Türkane pısmame Turulu çağrıya. Ez vî dîroka Kurdî baş nizam ji ber min got bila bezanin vekidini kitaba te da kitaba tarihi da te tu serçi sekmiyayı li erê ez beşek pirtuk xwe 400 rupela yani 400 sayfa ye erê beşe yekem li ser eslî Kurdan yani eslî wan jî Kûtî rexema wan hejmara wan li dinya çiqase dure beşe duyem Kurdin Tirkiye yani Kurdî Bakur dîroka wan tarixa wan ji şerê cîhaniya yekem heta îro dure Kurdî Iraq yani Başûr Kurdî İranî Rojhilat Kurdî Sûrî Rojava pirsa Kurdî li Danîmark dure jî heypeyvînin min hene li gel Rostam Cihangîrî yek jî endamên Polîtburoya Partiya Demokrata Kurdistana İranê yani Partiya Qasımlo dure heypeyvîna min heye li gel Osman Baydemîr şaredarî berî Diyarbekirî Nizamettin Ariç Stranbêj Salî Muslim serokê berî PYD Partiya Yekîtiya Demokratîk Kurdistana Rojava
Sırrı Sakık siyaset medarı Kurd li Bakur du jin û keçin êzidî ku di destê Daeş de bûn hey pêvîn min hene li gel wan ez dibînim hinek pirs hene jî temaşewan eri şoreş bilad hade Slav ji terakek şoreş pirs kiriye gotiye li herema toha ji Kurdên Elevî hene gelo ew ji wek Eleviyan çorumene wî pirsê dike tu çi dikanî bibêjî dereqî vî tişta da mixabin ez neçûm Tokatê lê wekî ez dizanim wekî min bihîst ew jî kurmancên wekî me û Elewîna wekî me erê li vira Londraya yani nas dikim paşnavê wan zî kavî ye mesela ew nizanin bixe Kurdin lê kavî navîkî tarîxî yê Kurdî ye gavadinê we meqala aşira Çormê kir aşirekî wer li Çormê zî derbas dibî em li mintiqa Tokatê û Amasyayê zêdetir sed sala çarde rast navê Kurdê mezin têne navan da yek Emirê Amasyayê mesela Şad geldi navê wî derbas dibî ew yekê Kurd e werxê ji aşîra Şadiyan e emirtiya Kurdan li werê emirtiya mintiqê dest Şad geldi daye yekê Kurd bi tenê li werê nine li ciyê dinê zî emirtiya Malatyayê zî mesela dest Kurdan daye Şeyx Hesan em ji aşîra Şeyx Hesanan Şeyx Hesan tê di wî devrê da li Malatyayê navê xwe derbas dibî yani pir tişt hene gerek lêkolîn bê kirin dereqê tarîxa Türkan da Kurdan da yê herî mühim Türk van beyligan wek beyligê Türkan nişan didin Murat ji wan çend tişt dereqê wî da lêkolîn kiribû derwayî wî hinek kesê di nêzî nivîsandibû ji wan sê wek em dizaninê beylig Kurdun derwayî wî zî mesela Kahramanoğulları, Dülkadiroğulları, Kahramanoğulları bi piranî werxuya Kurdin Dülkadiroğulları ji belkî Kahramanoğlu her dem li hember Osmaniyan şer dikin ew li bi Ermeniyan ba bi Gürciyan ba yan zî Dülkadir bi Yediran ba îtifaqê dikin cî didin kesenkî li mintiqeyê dinê diçin cî didin Kurdan li menteşeoğulları bawan derbazı vekê dibî Kurd zêdene mixabin Kurd van tiştana nizanin tirsî yani pir derevê teblivî tiştê dikin derev tişkî ninine derev tişkî kem ne em devra Muhammed da Hezretê Muhammed da dizanî ev min şivatir her yekî surekek derdixiste ortaya digot ki baş sura ji Muhammed hatiye vî tiştê denî baştir dizanît te dereqê Hezretê Muhammed a zî tişnivîsandiye ez dibêjim yek kitabê te dereqê wî da ye pirtûkek min heye ser İslam e İslam bigîştî İslam çawa tê fehm kirin gelek şîroveyên İslam hene yani bi Tirkî dibîjin yorum yorumên cuda cuda başka heye yani şîroveyên cuda cuda heye ser İslamê nimune Daeş çawa İslamî bikar fehm dikin nimune Müslümanın bitir çi dibîjin nerm yani ılımlı çawa ew fehm dikin di nav Müslümanan de jî gelek fikrên cuda hene ez û nivîskarekî din em bi hewra wî pirtûkî me bi hewra wî pirtûkî nivîsî li ser İslam yani İslam çawa tê fehm kirin hinek ser navî İslamî millet dikujin mirov dikujin jin û keçin êzidî diravînin hinek jî Müslümanın bitir nerm li dijî wî tiştê disekinin dibîjin ew çê nabe ew li dijî İslam e ew İslamî bi awayekî din bi awayekî nermtir demokratîktir fehm dikin me rêda her du şîroveyên İslamî û ez nikarim bêjim kîjan rast e ji ber ku yê Müslüman nerm dibîjin ez Müslümanê herî rast ezim Müslümanê tundrew yani wekî Daeş dibîjin na Müslümanê herî rast ezim yani me behsa wî tiştî dikin peki mesela yani problem nav Hristiyanitiye da zî tiştê radikal derketin lê
radikalizma Hristiyantiye nabêjî ji ber ku îsa wiha gotiye em jî wiha bibine yan jî wiha kiriye em wiha bikine lê nav İslamê de dikarin kesê radikal derkevin wekî Hezretî Muhammed yan jî wekî komutan wexta wî karê xwe kiriye yan jî wekî yöneticî serdarî kiriye dikarin wekî referans bidin wî tiştê de çi probleme ye yani weka wana pêxembertiyê de çi ferqe ye bi pêxembertiya wan da İslam di dîroka xwe de her tim bi awayekî siyasî hate bikare anê. erê û İslama nerm heye, İslama radikal jî heye. İslama radikal gelek piştgiriya wî heye. Ji ber ku dewlet heye li pişta wan. Dewletek li pişta İslama nerm nîne, tune. Kî li pişta İslama radikal heye? Arabistana Suud heye, yani Suudî Arabistan heye. Qatar heye. Hikûmeta AKP li Tirkî jî pêşgiriya hinek grûpên radikal li Sûriyê kirin. Lê ji aliyê de nimûne ez li Danîmark mizgeftek heye, mizgefta Meryem. Mizgefta Meryem ji aliyê jinan re jinan we hate wekirin. Yani jinin Müslüman wî mizgeftê çêkirin, awa kirin, wekirin. Ew mizgefta Meryem nimûne dibije ku divê wekhewî yani eşitlik hebe ji bo yên hewcîns yani homoseksüel. Kî pêşgiriya wan dike? Kîjan dewlet pêşgiriya wan dike? Kesek nake. Ew dixwazin İslameke nerm çêkin. Yên ku dixwazin İslamek radikal çêkin gelek pêşgiriya wan heye. Wekî min ji te re got Suudî Arabistan de Arabistana Suud hikûmeta AKP jî pêşgiriya gelek komên radikalên li Sûriyê kirin. Qatar û nizanim çi. Wekî tu jî dizanî di salên 1990 de dewleta Tirk pêşgiriya Hizbullah kir li dijî PKK. Dûre jî bi awayekî nedirek pêşgiriya Daeş kir li dijî gelê Kurd. Yani ji ber wî pêşgirî ewra İslama radikal her tim bihêztir dibe, quvvettir dibe. erê yani em dikarin vî tiştê bibêjin wexta Xrîstiyantî derdikevî weke sistemik teolojik zêdetir sistemik teolojik e lê İslam weke projeyekî siyasî derdikevî ortê weke niştiman perveriya Arabiyan yan zî netewperveriya Arabî bihêz dibî zimanê Arabî de de pêşketina zimanê Arabî de de pêşiyaxe teolojî zî gora ihtiyaca wî sistema wek hewce dibî sistema siyasî ji ber wî İslam nikarî seküler bibî yani nikarî layık bibî nikarî siyaset û wekî ji hev di veqetînî siyaset dîn İslameke layık heye li Bosna heye. erê Li Albanya yani Arnavutluk heye. erê Li Azerbaycan jî heye. Li Uzbekistan û Turkmenistan û Kazakistan û Kırgızistan jî heye. Bes li İranê nîne tune. Li Suudî Arabistana Suud û Afganistan tune. erê Yani maqsada min çi ye İslam jî welat heta welat farq heye. Çawa tê fehm kirin, çawa tê şîrovek kirin. erê Li ew welatin ku berê di desthilata komünîst ateîzm bûn wekî Yugoslavya berê wekî Albanya û Bosna an berê beşek jî İmparatoriya Sovyet ku bi xwe împaratoriyeke ateîst bû wekî Azerbaycan, Kırgızistan, Kazakistan, Turkmenistan, Uzbekistan nizanim çi ew sekûlerin layıkin ji ber ku di desthilata komünîzm bûn. Yani ez bawer dikim İslam eger mirov bixwaze dikare bibe layık yani layıkin li Bosna û li wan welatan. Li ji gelek welatên din ne layıkin. Erê dikarî bibî layık lê gerek merew der ji bi tradisyonên
hinek tradisyonan berde vekta meroj vek hareket çi dibêjin nokta hareketê kültüra Suudi Arabiyayê girte pêşiya xe ve deme dibi problem tabi. Le İranê zê vekta Safaviyan da em tişkî dibînî wan zî dubare kirine yani Şah İsmail hem bixe teolog e hem bixe komutan e hem bixe siyasetmedar e sultan e hem bixe veke peygamber e ji peygamber zî zêdetir e dikarî bibî xadê zî xewer dibînî demekî ji ber wî yani siyaset bi teolojiyê ba li virê zî hatiye girêdayîn belkî veka wan xurttir zîbiye ev îro veke problemek berdewam dike yani ev du tradisyonê cuda cuda hene verxuyaye erê rast e dikarî layık bibî dikarî seküler bibî lê gerek merov fayde sud ji tradisyonê dinê zî bigirî ne oldu erê niha dervayî wî disan du kitabê te dinê hene ne oldu Wisa min pirtûkek li ser dîroka Tirkiye jî nivîsî Tirkiye jî navê pirtûk ji Tirkiye jî Atatürk herta Erdoğan erê behsa dîroka Tirkiye bi giştî dike ji ragihandina Komarê heta îro erê behsa Elewiyan dikin behsa Kurdan dikin behsa mesela mijara Kıbrıs'ı ew girava Kıbrıs'ı dikin behsa mesela Pirsa Ermenî û behsa Yekîtiya Ewropa daxwaza Tirkiye ya endam bûna Yekîtiya Ewropa û behsa wan tiştan dikin erê peki li Türkiye çawa ev kitaba hatin naskirin yan zî rojnaman tiştek dereqê wî da nivîsan rojnamayê Tirkan yan na Tivî pirtûkî behsa rojnamewanin Tirkiye nakim na tu nakê wan kir mesela rojnameyê Tirkan cîdan xeberên derheqê kitabê te na ji ber ku pirtûkên min bi Danîmarkî ne yani ji ber wî lê hinek rojnameyên Tirk heye muxabirên wan yani peyamnerên wan hene li Danîmark nimûne rojnameya Milliyet ku bi xwe rojnameyekî gelek mezin e li Tirkiye peyamnerê wan yani rojnamewan wan heye li Danîmark yek ji wan behsa pirtûka min li ser Daeş kiribû Milliyetê baş e lê derheqê rexneyê te derheqê tarîxa Tirkiye da tiştek nehatin nivîsandin kesî nexwast bi te va röportaj bike ev kitaba te dinê derheqê çi dabû pirtûkek heye dibêjin girtî di dest di Tirk mahkum di Tirkiyeya Erdoğan da erê yani yên ku di Tirkiyeya Erdoğan da hatine girtin hejmara wan gelek e na zindanan da verxuya cî nemaye min di vî pirtûkî de min li gel pênc Tirk û Kurd heypeyvîn röportaj kiribûn yek ji wan İdil Eser ku berî serokê Amnesty International yani ew rêxistina efû ya nawnetewî şaxa wan li Tirkiye her wiha min heypeyvîn kir li gel Nuriye Gülmen ew mamoste ku ketibû greva birçî bûnê her wiha grup Yorum ew koma muzîkî ya protesto ya Tirkiye min li gel Roger Çaxer jî heypeyvîn kiribû Roger Çaxer yek ji endamên navê wan nayê bîra min li komeke ciwanên Kurd li Tirkiye li Diyarbekirê bû ciwanên welat Parêzên Kurd tiştek bûsa nayê bîra min niha ne çalakin berê pir çalak bûbûn ew hatibû girtin bi hinceta pêşkiriya PKK
لبخوه نه پک یعنی او وکی ام حمود زانن رکستناوی رخنه پک جدی که من هی پیوین کر لگلوان همو جی کتبون دست زندان ترکیه زندان ترک من بس من لگلوان هی پیوین کر yani روشوا و çavabı çuma hun hat negertin o آره نه روش چوایه نال زندان روش چوایه گرتی وقت تا این گرتن دستان işkence یا نه bir avaya ki sistematik veki beri veki pişti cuntaya kenan evren ne işkence nine ne veki beri tujimin başta zani li işkence heye ne veki beri ne veki serdema kenan evren جبلوي من ويبرتوكي من 3 سال بري نويسي و 5 سالن از ناچم تركي جبر ويجي نكارم بيجم بسلسل روشا تركيا نها چاويان 5 سالن از بخوي ناچم نکاری بچه یا چیه روشات چیه سیاسی نخوازم بچم نکاری yani pişti ku Pırtuk derketi bu Pırtuk'a girti Türkiye'ye Erdoğan'da سمع pişti navimin derketi bu او lista Reşa Türk'a seta raporu set navin Kurdili set navin Danimark ketibu bir listi aji yek jivan bu Bura istihbarata milli ya Danimark yani amdikarın bizim mitat Danimark telefonu min o telefonu man wan sedan kaskır o gotun başlıra kun meçin Türkiye merin Türkiye ev baştır elbette ev jime baştır zanın من خاص وکیزی پرسپیکم تا بیر کروی نابینه دا لچورمه بر جونتا هشته لمبر کردان یازی الویان قاتیامی که مزن atı بکرن پشت ماراشی از دبیجم چورم یا دوامین بود تشکیور چورم ماراشی سوازه نها ناوینا وان گلان ناوینا ترکان الویان یازی کردان ترکان نه چوایه چتانه لچورمه در دور چورمه تی زاروکاتی خواده پرچم چورمه خویا بو اشکره بو کو چورم parça bu bajaraki parça bu henek tah bu yani sokak bu jibu sunniyan henek bu jibu alawiyan tişti muhim li çorum Kurd bunu Türk bunu ne bu jbar ku Kurdi alawi xovek alawi didi keçin xoya da alawin tırcı yani alawi litir çorum xovek alawi didi ne gotun am Türk'ün am Kurd'un am nizamçı jibu wan tişteki muhim gerin nina numune diyamın her tımcımın regotun işime luvur haya wan tahin harimin alawi hana em naçin wan deran jber ku wan deran ji harima sunniyan bu o sunnin çorumi pır neziki MHP bun partiye Necat Perest Türk'a yani ev katliama 1908'de heji bira millet bu travma çekir bu dinav alawi u sunnida bavariya wan bi hawran nabun tu nabun ev travma nesa nu da çevaye nesa nu wan tiştana bir tini berdevam dike yan ber başboyuna badiçe çevaye bomun tişteki girin nine jber ku li çorum nejiyam yani bez betlanin yani tatilin havini de di çum çorumi o çend hafte mam ve geriyam Danimark li jibo yin mezin jimin master tişteki giringe heji ev du grup jihav haz nakim yani henek alawi hana bukvad binim dibjin am keçakwa nadin yeki sunni namuna لازم وصل نافكرم او جديتنا من الشخصيه بو من تشتي مهم كرد بنا peki Sünni keçaxet edin Eleviyan yanına le çorme yazıcı yedine اوجناد اوجناد او صدف كرن يعني
از نکارم بیجم همو از نکارم بحث همیان بکم لهنک علوی هنک سنی هنه گردای وان بویرن قومینه و نخوازن کچین خوا بدن هاو لازم وصلنا افكر ما زدي بجم تشتي هاري مهم بو من كرد بونا جيجار كوين قوتنا كوي هي دي بجباري هر تشتي از كردم اجي وصد فكرم لازم كارم بيجم برانيه خالكي چورم اللي داني ما وصلنا افكر جبوان تشتي هاري مهم علوي بونا لی هر دکارن کچ یازی خورده خب بیانیان باز یوجاندن بدن نه ولو problem نه yani وقتا یکی آلبانی بی آرناووت بی yani یکی Sırp bir yani yeki Çerkez bir problem ne yapıyor? Zede ne yapıyor problem? Jibovanan. نا يعني از هناك علويين دانمارك ناستكم لقال دانماركي زوجين Evet. لأز هناك از يكي ناستكم لألمانيا جي جندمنا كشحوا بطبانجا لخست جبار كوچوبو يكي سني Kuşt yani he? نكوش برينداركر Brindarkır. قول از كشحوا نادم يكي يزيد لجامع علويا توجد زاني كلمة كنا باشا قلنا كنا باشا لديجي سنية يعني أو peş hüküm yani ön yargı heci heye دناو gelek Alawin Kurdin Çormi Le teşki vaz ya mesela ciyek civateke minoriteten jiberke bu karabın kabu parezin tedbiri vaz girin yani. bu sayı Le gerek majorite yekeke praniye ev mettersi em dibinni Türk vitteşe da zedetir bitirsine. Eri o tişteki normal dinav kim netevanda yani kim neteva yani azınlık jiber tecrübeyin vanın diroki tişteki normal dixwazin xwe bu parçın veki tu jit dibiji. Eri. Naha epey vaqta me saati nivet epey em peyviyani belki mizi direşkir belki me kitabete ne xandı bu من ندزانی از چه درقه کتابان دا پرس بکم لوما من تنه تشت دنی ذکر ناو وقت در باز بی معلومات دنی بدنی اگر پرسی تماشواران هیا وره درخن میدانی پرس اوه گلو تو پیشنیار آن تبانی و نیازن دنیز کردان که باش کردی نزانن دخوازن هین بیبن هنه او چنه او بابت ciheye lehevidarım garibe bersi bede her serkefti bin. Peşniyarete yani Kurdan raçiye evek Kurdi haber nadan teşe dikari bibeji. Peşniyaramın evek bula bu zaman eğer moro bixwaze dikara. Evet. Eğer insan bixwaze dikara feri zamanı Kurdi be. Jiberko az yani 300 sal beri Kalu bapiri min ji Kurdistan'ı derk etin. 5 sal beri ji hatın Danimark dîsa jî ez fêrî Kurdî bûm. Tevî wan 300 salên surgunî û 5 salên surgunî li Danimark. O wexta ez biçûk bûm diya min ez bi zorî bi darî zorî şandim dibistana Tirkî jî. Wêneyên min resmên min heye dibin wêneyê Atatürk. Ez ji bo Atatürk şiir dixwînim. لدانمارک دبستان ترکی جبر کو دایکا من از به زوری داره دو زوری شانتم ترک دبستان ترکی دی ساجی از بوم کرد از وگریم اصل خوی کرد اگر از دکارم اگر از کارم فعلی کردی بوم هنجی دکارم چاوا گوهی خو بدن موزیکا کردی نها گلک چی دیبجن درسن آنلاین کردی هست زمانی کردی هست سر یوتیوب گوهی خو بدن وان o gerek eğer hun bixwazin zimanê Kurdî fêr bin gerek hun biçin bajarekî Kurdistanê û çend me li wir bijîn an jî çend sal li wir bijîn eğer hun nikarin biçin wan deran ez neçûm li gel penaberên Kurd ku nû hatin Danimark taze hatin Danimark zaman li gel wan derbas bikin li gel wan hun mecburun bes bi kurmancî Kurdî biaxivin ji ber ku ew zamanek din nizanin وسام مرو مجبور دبا فيري زمان كردي دبا yani vedemet evin tetvan her bir raste tani xastım peviste jibo ferbuna zamanı kurdi baş raste
Yani mesela kessen elevi ravi peşniyardı ki beji zedetir şunak işte kala insaniyet via bakın müm biçin kesekin ihtiyacı van hene peneberin kütten ihtiyacı van alikariyaya ve dikarın buvan ba alaka dayının hem dikarın vazife ya dini insani be cive benim hem dikarın zamanı ki zihin beben. Ne oldu? وصايا Yani bir kevir ki mero dikar duse çuçkan lehini. أنا وصايا Yani ya vekidini kek deniz gotin ete heyet dixazi tişki zede biki ناس سپاسیا ودكم سپاسیا چارپل تي في وجناب علي وعلي دكتور علي كمال دكم جبوي برنامه تایبت تشتكي gelek baş bu az serkeftin jibo çarpel TV de basma. kek deniz az gelek ki kevxaş bum rasi hatın ate peşketin ate serbilindiki mezene vek misal ji Kurdan ra vek misal etti hareketli ki ancak çorimi dikin kesedeni nikare bike şey vermi Her oldu. na şuatır çormiyan de çormiye tirsi te xılas kir ji bervi rastî ez ji bo te jiyana te vekê dixwazim peşketinê çi dibêjin bi Tirkiye em dibêjin başarlar Serkeftin. serkeftinê dixwazim ez ê bir dikim serê serkeftin ji bo jiyana te pêşiyê te hinê xortî hinê rojên baş pêşiya te hene serkeftin gelekî spas dikim ji bo hatina te ji bo keda te Espasya ودكم. terkmeke em disan çend deqan dikarinê sohbet bikinê temaşevanê hêja em geştinê daviya programê ji bo ku em gudarîkirinê ez gelekî spas dikim ji we bîminin bi xêr xaşiye heta carekî dinê em carekî dinê disan programekî nû da hevde dibîninê xatirê we Lolo Halilo kurban Diyarbakır Lolo Halilo kurban tükon Lolo bana tükon edemeden monuk çeker Halilo yo Halile kızı Lolo te goşten bixor tastem mesud xwazi Lolo ngostirek niye tara çütü çmo dbozi Halilo yo Aribuyo Lolo Halilo kurba tukon vake Lolo bana tükone demeden monuk çeker Halilo yo Halile kızı Lolo te goşten bixor tastem mesud xwazi Lolo ngostirek niye tara çütü çmo dbozi Halilo yo Aribuyo